Gelo ragihandin jî rola wê çi qasî heye? Em bibêjin ta kîja astê rola yê di aliyê gijgijkirin û belavkirina vê gotara kîndar dilîzî ji bilî em bibêjin toraya civakî. Bi rastî gotara kîndar û ya nefretê gelkî gûr bûye di welatên paşketî de bi taybetî yanî em karin bêjin Rojhilata Navîn de. Ji ber ew têgihiştina ku yanî her aliyek aliyê dî qebûl bike tune ye. Tim jî kê gotara kîndar gur dibe dema ku tu xwe tenê rast dibînî. Tu li alîkî digirê û tu qebûl nake ku civak yanî gelek reng û nerînên wê hene. Bi taybetî ev sedemeke sereke ye ku êdî gotara kîndar gur dibe û dijayetî di navbera di hundirê civakê de meztir dibe. Ya dî jî kê bi rastî ya alîkar pê re ku ev gotar gur kir alavên ragihandina têkiliyên civakî. Alavên civakî her tişt vekirî hiştiye. Her kesê karê ya xwe bêje bê bê berpirsyarî yanî. Pê re jî nebûna yasayên ku sînor bike. Li Ewropa ev mesela karîbûn çarekê jê re bikin û rê ji ber deyn ji ber yasa heye. Yanî tiştek heye penetkê va tişt va va gotarên dijayetiyê yê kînê û yê nefretê yan jî kê hin kes wexta bixwazin binpêkirinan bikin. Tu dikarî yekser herê dadegehê û giliyê xwe bikê. Heger te gilih kir ev kesê ha wê wê bê dadekirin. Mixabin Rojhilata Navîn ev tişt nîne. Wek min gotî yanî bi taybetî ragihandin bi xwe di ragihandinê de ragihandina azad tune ye. Mixabin yanî.